Li gorî Îmamê Şafiî tiştê ku ji erdê tên ku bibine qût û bê bibe meriv karibe hilîne ji bonî qût re a zekat li wana dikeve. Weke mesela genim, ce, nîsk, nok, garisê ku spî tê tê xwarinê yanî misir, hububatê ew ha weke yulaf yanî tiştê ku bibe bi xida madesî ku pê însan yaşamiş bibe û bibe meriv kare bihêle midakî bekletmiş bike ji salê de bixwe yanî. A li vanê hanekê zekat ser mezhebê Şafî li vana dikeve. Ser mezhebê Henîfî jî çiqa tiştê ku erd derxe heta mesela li xiyar û firingiya û tiştê wiha jî zekat lê dikeve. Welew nebine qût jî mesela ew nikare wan bihêle stoxlamiş bike ku xerac binoke mesela petêxa ji beşan û li van ser mezhebê Henîfî li vana jî dikeve hem li hubûbata dikeve hem tiştê ku erd derxe zekat lê dikeve. Îca zekata a hubûbata ku mesela bi ava baranê tê avdanê ya tişmiş dibe ku çê dibe digihîje xwarinê ew wî hanekê ji deha yek e. Feqet gava ku bi ava dewla û bi ava mesela motora elektrîkê ku hatibe avdanê zekata wî ji bîsta yek e. Ev zekata hubûbata Ne şart e ku sal ser re derbas bibe. Sal ser re derbas nebe jî em bêjin payîzê erdê xwe mêrik diçe tuxumê xwe davêje û biharê meha temûzê meha hezîranê dawiya hezîranê meha temûzê de hiltîne sal ser re derbas nabe. Hema gava hate hesadê hate çinînê ew zekata wî lê wacib dibe. Sal ser derbasbûna wî tune ew nîsab heye feqet weka hewlê hewl Zeman ser derbasbûna salek ser derbas be tune ye weke mesela ticareta malê ticaretê gere sal ser derbas be weke mesela van zekatê zîv û zêr mesela gere sal ser derbas be. Ê hubata me ku xutê hesadê xutê çinîna wî ku ew ê mehsûl dihiltînî a ku wî wextî de zekat ser sal ser derbas nebe jî zekat lê wacib e. Ê zekat emrê Xwedê we ucûba wê weke li mêjê ye yanî ruknekî ruknê îslamê ye. Eqîmis selate we atuz zekate di çend cihê di Quranê de zekat ve li mêjê re hatiye zikirkirinê. Îca zekat merivê mesela serfa li kê derê serf bike? Zeka sarfkirina mesarifê zekatê û cihê zekat li wan tê danê. Esnafê zekatê ku zekat li wan dere heşt in. Qurana Kerîm de Xwedayê Teala beyan kiriye, Inneme sedeqatu lilfuqerai welmesakîne welamilîne aleyha welmuellefetî qulûbuhum ve fîrrîqabî welxarimîn ve fî sebîlillahî ve ibnissebîl. Ji vana re zeka ji van heşt sinfê hanê re ye. Yek jê feqîr in, yek jê miskîn in, yek jê amilê zekatê ne ku dewleta îslamê nek memûrê zekatê dişîne ciya zekatê top dikin, dikare zekatê bide wan jî. Û mesela hinek jê dawa çê dibin dixisirin di wan daweya ne sulha nabêna însana misalehe dikin ji wan re dibên xarim, xarimîn. Ew ji kîsê xwe Para didin feqîr dikevin. Gava ew bûn van însanê hanekê jî zekat li wan dere. Ku mesela ji bo fitne bitefe ku mesela ji kîsê xwe misaleha însana kirine û pere dane ketine xisarê dikare zekatê bide wan. Muellefetil qulûb yanî yekî ku misilman bûbe ji bo dilî bi îslamê şêrîn bibe zekat wî jî dere. Fî sebîlillah Ev ê ku di rêya Xwedê de cîhadê dikin, mesela qarşî kafira de muqawemet dikin, meriv zekatê kare bide wan. Û ibn sebîl ev ê ku mesela em ê ji malî heye li memleketî wî ye û perî qediyayê bi rê de maye, meriv kare bide wî jî. Ev heşt sinfê hanêkê kare zekatê bide wan. Ê ku di binê vê sinfê hanêkê de bin mesela tehsîla ilmê, ulûmê îslamî bikin. Û kar nake însanê ku tawa tehsîla ilmê bike karkî nikare bike li wan jî dere. Yanî ew vê ku xizmeta ku dibin didine feqîra ji feqîra re mesref dikin meriv kare bide wan ku ew jî wekîltiya meriv bikin bidine nekî însanê din e yanî bidine însanê feqîr bidine însanê ehlê zekatê yanî. Ew kay nefeqê dê û bav li ser ewlad wacib e gava dê û bav feqîr bin gava ji xwe dê û bav zengîn bin zekat li wan naçe. Û gava ku feqîr bin jî nefeqê wan li ser ewlad e, ser ewladê wan e. Zekata ewlad li dê û bava naçe. Feqet a dê û bava ku ewladê wan mesela feqîr bin. Ji sinfê feqîra bin, sinfê miskîna bin, karin zekata xwe bidine ewladê xwe. Ku ne li cem wan bin, ku nefeqê wan mesela ne seqet bin, nefeqê wan seqet bin, qîz bin mesela nefeqê wan ser bavê wan wacib e, nikare bide qîza xwe. Feqet ewladê kur, gava ku ne li cem wan bin û feqîr bin, karin bidine wan yanî. Veya seqet bin, xizmet nikarin xizmetê bikin, îhtiyacê wan hebe, karin bide wan. Xweyê xwe bi zilamê wan hebe, li wan jî naçe çimkî ew bi nefeqê zilamê xwe xenî ne yanî zengîn têne hesabkirinê. Nefeqê wan ser zilamê wan lazim e. Meriv kare bide zilamê wan mesela. Wexta xwe meriv feqîr be û jinebî be sêwî wî zarû wî hebin meriv kare bidî yanî. Çimkî nefeqê xwe yê li ser bira ne ne wacib e. Nefeqê wacibî tune ye. Nefeqê tetawî heye. Yanî ew ê mesela me tedî me got nîsaba wî dor 500 kîloyî 600 kîloyî di wê arayê de ku ka genimî wî hate em bêjin ceyî wî hate wê wexta nokî wî ya nîskî wî hate ku ne bi ava ew kişandinê ne bi ava masreflî yanî bi ava baranê tu bêjin ji deha yek e. Ew ê niha ji xwe re ayirmîş bike yekî jî ji zekatê ayirmîş bike wê zekatê bide feqîr. Mesela ser mezhebê Şafî zekata genim îla yê digere genim bidî. Zekata ce gere îla tu ce bidî. Çi be zekata wî tê ji wî bidî. A noka be ji noka, a nîska be ji nîska, a garis be ji garis tê bidî. Feqet ser mezhebê Henîfî qîmetê wî jî kare bide. Em bêjin 100 kîlo genim, 100 kîlo genim çiqas dike? 500 banot dike. Veya xwe te 1000 banot dike. Ew ê heqê wî 100 kîloyî kim kare pera jî bide. Feqet ji ser mezhebê Şafî nake. Wek Şafî gava ku zekata xwe bidin, karin mezhebê Henîfî teqlîd bikin bêjin ya ez nêta xwe bînin bêjin bê em zekata xwe li gorî mezhebê Henîfî ez ê bidim. Yanî kare qîmetî wî li ser wî mezhebê Henîfî kare ew jî qîmetê wî em bêjin mesela genim îro te dî genim tu bidî û çi ki genim 20 kîlo tu bidî genim Pirî însan heye wî genimî ça bike jê nizane nikarin bajare nizane aş hêre bike ji xwe re bike arvan û jê îstîfade bike ew îmkanê wî tune. Zekat li kê derê be ser mezhebê Şafî heqê feqîrê wê derê ye. Em bêjin zekat ji Diyarbekir ji topraxê Diyarbekir ji bolga Diyarbekir derkeve heqê feqîrê wê derê ye. Ji xeyrî feqîrê wê derê gava feqîr vir tune bin ancax dikarî bibî feqîrê Batmanê. Feqîrê Urfa, feqîrê Mêrdîn, feqîrê Elazığê ne. Feqet ser mezhebê Henîfî neqla zekatê caîz e yanî kar mesela ji vir bişîne Stenbolê yanî dîsa gere bide feqîra yanî eger feqîrê vê derê hebin kare ji vir neqla memleketê zekatê derxe be cîkî dinê caîz e ser mezhebê Henîfî. Ser mezhebê Şafîî ne caîz e ku feqîr hebin di wir de di wî memleketî de yanî. Mes zekata xwe nede ji gunehê kebaîr e, hiqûqê însana xesp dike. Hiqûqê feqîra xesp dike, zulm e û cezayê wî di axiretê de jî. Xwedayê Teala Celle Celaluhu dibêje, Wellezîne yeknîzûne zehebe welfiddete we la yunfîqûna fî sebîlillah yewme yuhma aleyha fî narî cehenneme fetukwa bîha cîbahum we cunûbuhum we zuhûruhum haza ma kenestum li enfusikum fezûqû ma kuntum teknîzûn. Ev tehdîdeke wiha hê di Quranê Kerîm de sûretê Tewbe de yanî însanê ku gava zêr û zîr kom dike, û înfaq nake jê zekatê nade yanî heqê wî nade û kom dike stîf dike yanî heqê feqîra jê nade. Xwedayê Teala dibêje roja qiyametê ew zîv û zêre bên sorkirinê ew ê pê enya wî û kêlekî wî û rûyî wî pişta wî ew ê bên pê bê daxlamîşkirinê. Ruknekî îslamê zekat. Ruknê îslamê pênc in, kelîma şehadetê û nimêj û zekat û. Û rojî û hec e yanî ruknekî îslamê gava dek ruknekî îslamê texrîb dike. Milet zekata xwe nade, heqî le nade yanî belkî hinek însanê ê ku didin jî tam heqî le nadin ku bi heqî le bidin feqîr namînin, muhtac namînin. Xwedayê Teala yanî temamê misilmana îslah bike û mehebeta zekat û dana zekatê bide feqîra. Xwedê mehebetê qelbê însana yanî yê ku malî wî heye. Tiştekî mezin e yanî aslında zekat meselake îctîmaî ye, bi heyat sosyal heyatê pê îlgînç be. Yanî gava mêrik zekata xwe neda feqîr, feqîr wê jê hesedê bike. Hesed bû wê dixwaze zerarê bidiyê. Zengîn jî wê qarşilixê zerarê fîtne û fesadî pê çêdibe ama Zekat heyateke îctîmaî însana bi hevdu biratiyê, biratiya îslamî bi hevdu de şîrînkirinê, sulh û selamet di toplumê de. Çunkî yanî yek bixwe û yek bimîne dibê yek tirkî dibêjin. Bîrî yer bîrî baxar qiyamet ondan qopar. Yek her türlü îmkanî hebin û yek jî ji birçîna zikî wî bêşê feqîrtiyê mesela rovî wî qurequr bikin. Ê yanî ev însanê hanekê vê toplumê de hizûr wê çênebe yanî. Ew ê dizî bibe, ew ê nebaşî bibe, ew ê texrîbat zerara çêbibe. Heyata îctîmaî zekat sosyal heyatî düzenleyen sulh ve sükûnü toplumda tesis eden bir müessesedir zekat müessesesi.